Hêzên HSD û Artêşa Erebî ya Sûriyê diyar e rêkeftin kirin, dest bi cihkirina rêkeftina vekişîna ji hêlên pêşiyê dest pê kiriye yan jî xetên temasên di navbera van her du hêzan de. Hevkara me Vivian Fetah dê zanyariyan ser vekişîna van her du hêzan li Hesekê dê zanyariyan dete me. Vivian ez dihême defte. Xetên ku HSD jê vekişiyaye yan jî Artêşa Erebî ya Sûrî jê vekişiyaye Kîj xetin li çend navçan e, çend hêz bi çi çek û kelûpel ve li cihê wan a bi cih dibin. Şayan heta niha proseya vekişandinê nehatiye destpêkirin. Heta niha ti vekişandin çênebûye. Ji xwe niha ez li qubleyî bajarê Hesekê me. Li ser vê riyê êdî bi çend kîlometran dibe hêla temas di navbera her du aliyan de, di navbera artêşa hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokrat de lê biryar bû îro her du alî jî vekişiya bana li gorî rêkeftina ku berî niha hatiye encamdan yek ji xalên rêkeftinê ye di navbera Hêzên Sûriya Demokrat ji aliyekî ve û hikûmeta Şamê ji aliyekî din ve îro gerek li ser wê erdê bihata cîbicîkirin ev ev xalaya Hêzên Sûriya Demokrat li vir li xeta temas li bereya şer nemîne. Û vekişe ji bo xalên ku jê re hatiye yan ji xwe re destnîşan kiriye di heman demê de artêşa Sûriyê jî li cihê xwe namîne û cebhê namîne wê ew jî vegere. Em zanîn bû çî hûkar çê ku heta nûke vekişandine çênebûy? Belê. Şayan li hinek dezgehên medyayî nûçe hatiye belavkirin ku vekişandin çêbûye lê ew nûçe rast nîne heta niha vekişandin tune ye gerek Gerek hebaya vekişandin lê çênebûye em ji saet 12 de li vir in. Şahiyan niha va saet dibe şeş heta niha bi tu awayî vekişandin çênebûye. Hêz hîna li cihê xwe ye. Her du alî hîna li cihê xwe ne. Lê rêkeftina ku heye biryar e Hêzên Sûriya Demokrat ji wan xalên ku niha lê vekişe û asayîşa Rojavayê Kurdistanê li cihê wê bi cî bibe. Di heman demê de Artêşa hikûmeta demkî ya Sûriyê jî vekişe û emn el am li cihê wan bi cî bibe. Eva ya ji xwe xalek ji xalê rêkeftinê ne û ti bereyê şer, ti sengerê şer, ti sîmayê şer jî namîne. Yanî ew dirust nînin? Em niha li ser şaşê wan dîmenan û vîdyoyan bibînîn. Ev e ne dema vekişandina hêzan e. Şervan. Şervan dema ku xatir ji hev dixwazin ev dîmenê ku niha win belav dikin şahyan evana hêzên Sûriya Demokrat û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ne. Ji xwe biryar e ku ev xalên ku niha îro hêzên Sûriya Demokrat jê vekişe wê asayîş lê bi cî bibe. Îca xalê xwe radestî asayîşê dike. Hêza Sûriya Demokrat radestî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê dike ji bo vekişe. Lê hîn venekşaye. Di heman demê de wek min got hikûmet jî artêşa xwe hazir dike, kelûpelên xwe hazir dikin vekişe û emnil am tê de bicî bibe. Lê ew jî hîna venekşiyaye. Hîna axaftin, danûstandin li ser vê yekê niha berdewam e di navbera her du aliyan de. Ev yek ji xalên rêkeftinê ye lê hîn cîbicî nebûye. Îca ew dîmenê ku we belav kirine, ku hatine belavkirin ewana Hêzên Sûriya Demokrat û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê ye ku bere yanî vê nuqteyê didin hev, teslîmî hev dikin, radestî hev dikin lê heta niha vekişandin ji xalên temas çê nebûye ji her du aliyan ve. Li gorî heman rêkeftinê ji xwe Hêzên Sûriya Demokrat ê ku gerek vekişin yanî heta niha venekişiyane wê li Rojavayê Kurdistanê li sê xalan bi cî bibin li Çiyayê Kewke, li Tilbeyder û her wiha li Stîraha Wezîr wê ev bibin sê xal yên Hêzên Sûriya Demokrat ku tê de bi cî bibin piştî ku ji xalê temas vekişin ku îro gerek proseya vekişandinê hatiba destpêkirin lê hîna nehatiye destpêkirin şahyan asa hikûmeta Sûriyê jî supaya wê artêşa wê zêdetir ji 40 kîlometran paş de vedigere li gorî vê îtîfaqê li vê rêkeftinê wek min got heta niha vekişandin çênebûye bi rastî em li bende wan in ji demjimêr 12 em wek tora medyaya Rûdawê li vir in û ji xwe niha va demjimêr dibe şeş heta niha tu vekişandin çênebûye tu serbazek ji vir ji cebhê derneketiye Şahyan. Baş e Vivian hêzên asayîşê û emna am ew dê li kî ve bi cih bibin li kîj bajaran li kîj nuqteyan? Belê ev ev ji xwe wekû min got yanî li başûr li qubleyî bajarê Hesekê êdî sînorê parêzgeha Hesekê bi dawî dibe û sînorê navçeyên Kurdî yê ku wê di bin kontrola Kurda de bin bi dawî dibe. Wate Şeddadê dest pê dibe devera Şeddadê li wêr hêla temas bû bûbû bereyek şer yanî bûbû wekû bereyeke şer bûbû sengerek lê niha ji ber piştî enca yanî piştî Imzekirina rêkeftinê û piştî ragihandina agirbesteke yanî seranserî û heta hetayî niha ku her du alî dibêjin êdî eva ya xelas agirbest e, ev hêla temas ya ku dikeve qubley Hesekê ku bûbû sengerek şer namîne û ew sîmayên şerê yanî hêmayên şer û ew komên axê yê ku hatibûn danîn wê bêne rastkirin. Hêzên Asayîşa Rojavayê Kurdistanê li wan xalan dimînin yê ku niha xaleke Hêzên Sûriya Demokrat e. Emnul Am jî tê wan xalên ku niha artêşa hikûmeta Sûriyê tê de ye. Ji ber li gorî rêkeftinê artêşa her du aliyan namîne li bajaran û li ser yanî wek bereyên şer namînin wê vegerin qaîdê xwe, navendê xwe, merkezê xwe wê veşartî bin. Her du artêş jî yanî li di nava bajaran de namînin. Şahiyan dema ku em li Şamê bûn jî meselen me ti carî artêşa hikûmeta Sûriyê me li nava şerayê de nedîtibû. Ew ê ku hene em nil'am in. Îca heman sîstem li Rojavayê Kurdistanê jî tê cîbicîkirin, tê tenfîzkirin. Artêşa her du aliyan vedigerin serbazgehên xwe, xalên xwe, nuqtê xwe li gorî vê rêkeftinê asayîş û emnil am cihê wa digirin li heman wê ciha ku îro heye. Yanî îro ne biryar e nexşeya serbazî bê guhartin. Nexşeya serbazî îro nayê guhartin. Artêş vedigerin û emnil am û asayîş dirin cihê wa lê heta niha ku yanî ev ev yanî em dibînin otombêl dirin dirin aliyê xala temas lê Hîna tu vekişandin, tu însîhab heta vê deqê çênebûye. Em li bendewan in ku bê wê çi li ser rû wê erdê rû bide. Rêkeftin heye di navbera her du aliyan de, agirbest heye di navbera her du aliyan de, berdewam e ew agirbesta ye. Spas bo zanyariyên te Vivian tu ji Hesekê li gel min bûyî. Em jî li bendê ne pêşhatê nîçê bin bi bêguman em dê vegerîn. Destê te xweş bin. Spas.